Di berdewamiya binpêkirinin rejima Esed derheqê welatiyên Sûriyê bo manaxwe li ser desthilatê, navê ciwanekî Sûrî çalakvan ji qurbaniyên binpêkirinên rejima Sûriyê derheqê çalakvan û rewşenbîrên Sûriyê yên dijber di zindanan de hate eşkerekirin û tevlî zincîra şehîdên Sûriyê yên li ser destê rejima Esed bû. Çalakvanê Kurd yê Rojavayê Kurdistanê Şepal İbrahîm ku dwarê azadî û mafê mirovan de li Sûriyê kar dike û yek ji endamên çalak e di ofîsa Sûriyê ya rexistina Amnestîya Navdewletî de dirûpala xwe de belav kir ku çalakvanê Sûrî Mihemed Usamel İmam ku endizyarê bizîşkî bû ev e demeke di zindanên rejima Esed de ji aliyê rejimê ve li şama paytexta Sûriyê hatibû girtin û ji ber îşkenceya rejimê ya tund jê re İmam jiyana xwe li ser destê rejima Behsa Sûrî ji dest da û şehîd bû. Derbarê şehîdkirina İmam, çalakvanê Kurd got ku piştî 8 salan ji şoreşa Sûriyê kiryar û binpêkirinin rejima Sûriyê derheqê miletê Sûriyê hîn jî rejim tawanên xwe berdewam dike û hîn jî baştirîn ciwanên çalak, rewşenbîr û serkirdeyan dikuje û armanc dike. Mihemed Usamel İmam derçûyê endizyariya bizîşkî ye. Li Zankoya Şamê xwendina xwe bi dawî aniye. Ji dayîk wê 23 meha heştan 1992 e. Li taxa Elmuhacirîn li şama paytexta Sûriyê ji dayîk bûye. Ji destpêka şoreşa Sûriyê ve û tanha bi 10,000 ciwanên Sûriyê di nav wan de ciwan û siyasetmedar û serkirdeyên Kurd di zindanên rejima Sûriyê de wek zindana Seydnaya, Edra û mezêya leşkerî û zindanên din yên sêxuriya Sûriyê ku tev jî bi binpêkirinên mirovî hatine naskirin di encama îşkenceyê de li ser destê rejimê şehîd ketine. Her dem û demekê navê hin kesan tê eşkerekirin. Di mehên borî de ji dawiya sala 2018 ku rejimê desthilata xwe di nêzîkî 75 sedî li Sûriyê vegerandiye, êdî hew bitirs diaxife. Rejima Sûriyê bixwe navê bi hezaran welatiyê Sûriyê yên ku bi işkenceyê kuştibûn eşkerekirin û navê wan her kes ji nüfusa bajarên wan re şiyand û bi navê miriyên ji ber nexweşiyan tomar kirin.